Hindek xeletî têgelî misilmana zivistanê de têne kirin. Xwedê hesketin dê biheskên de bîde cihê îstîfadeyî. Hindek kes wextê ku destnivêjê digirin zivistanê de ji ber ku av ya sar e destnivêja xwe kamil nagirin. Hindî ku wecihe divêtin destpêka pirçê heta erzînkê û ji guhî heta guhî wecih hemî terb bîtin. Dibînî serma de pîçek avê dihavî de ser û çavê xwe û wecihê xwe hemiyê ter naketin. Ev henê ya xelet e. Ev destnivêja henê ya dirist nîne, belku divêtin wecihê te kamil hemî ter bibîtin. Herwesa xelet yekarî ev henê ye. Dibînî serma de kesek destê xwe heta enîşkê naşûtin. Belku cilkê xwe nakêşî deserî û dê pîçekê destê xwe ter ketin. Êdî ev destnivêja hinê jî ya xelet e. Divêtin enîşka te jî gel tar bibîtin. Naçê bîtin hema pîçek avê tu li destê xwe bikey û hindek avê li ser û çavê xwe bikey û baziye ser şemilkê nivêjî bikey ne. Tu yê beramber Rabbul Alemînê tu rawestî. Tu yê bi wechê Xwedê Teala nivêjî dikey û dest nivêjî digirî. Vêtin wechê te tar bibîtin, destê te heta enîşkê tar bibin. Ev hinê ya xelet e û ev dest nivêja hinê ya dirist nîne. Yan jî hindek kesê tey Wextê ku piyê xwe çûn, hema di hindek avê li piyê xwe dikin û nagehîne gozeka, divêtin gozeka te jî digel ter bîtin. Pêxemberî çi got sallallahu aleyhi ve sellem? Gotê hindî ku dest nivêje, hîn dest nivêja xwe taze bişûn. Feweylun lil aqabi minen nar. Tê çûn û agirê cehennemê bi wan paşpêya û paniya bîtin evêt ku av negehîtê. Vêtin paniya te dirist bête şiştin, gozeka te bête terkirin, piyê xwe paqij bişoyî, şinîka nivêja xwe bikeyî. Eger ne musteheqî agirê cehennemê ne. Subhanallah, hindek kes taybetî ey gencên berêz me bo heweye da ku destnivêja hewa dirist bît gelek caran îhmaliyê tê de dikin wallah. Ne piyê xwe dirist şût, ne destê xwe dirist şût, ne wechê xwe dirist şûtin û dê bazî de ser şemirkê ne. Ev henê ne nivêja te qebîl bîtin û her wesa tu musteheqî ezaba Xwedê Teala dibî. Her wesa madmade û îstînşaq gelek kesê tê ne di zivistanê de û ne xeyrî zivistanê nakin. Kesê bisilman berî ser û çavê xwe bişûtin, vêdin avê bikete dev û difnê xwe û şinîka evê avê bi destê çepê bînî te derê şinîka destnivêja xwe bişûtin. Yê heye evanê her naketin. Ulema dibêjin evê tenê wacib in ji ber sermayê naçê bîtin tu îhmalî te vehnê de bikeyî. Lewa madmade û îstînşaq vêdin her du ka tu bikeyî avê dev û difnê xwe de werdeyî û paqij keyî ji nî ku destnivêja xwe bigirî. Û her wesa hindek kesê teyî wextê ku dê mesha serî ken dê hindek avê kene destê xwe sê cara dê wisa avê li eniya xwe ken eva dirist nîne. Eva hinê ya xelet e her du destê xwe dê tar keyî ji destpêka pirça xwe hata dîmayîkê û sunnet e tu carek odî bînî ev e, ev e ya dirist e. Gelekî ji me wesa fêl bibûn, hema hindek ya vê povê jî yan ya xwe dirist e, ev e şerîetê İslamê de nîne. Û ev hinê ya xelet e, belku divêtin tu pirça xwe mesah key heta dîmayîkê û sunnet e tu bînî ev e, û ev hinê ya dirist e. Piştîngî her du tu bilêt xwe, guhê xwe û serve û ji nav de hemî divêtin tu mesah key, ev e destnivêja dirist e. Ema ya xelet e, ne tu guhê xwe paqij key, ne tu pirça xwe mesah key, ne tu destê xwe bi diristayî bişoyî. Subhanallah ev e çi destnivêj e? Ev e çi destnivêj e? Belku ya xelet e divêtin tu destnivêjeka paqij û bijîn bigirî, şinîka beramberî Rebbil Alemînî birawestî.